Em li navçeya Qilebanê ne. Destnîşankirî jî li ser kî ve? Ev beracaha ya tabî binê Qilebana dibêne ya ziravkû kadûna ya ziravkê e. Mam Kerîmê Jîrkî êk ji dengbêjin gelek naskiriye li serasê Kurdistanê. Mam Kerîm te tiştek got behsa Mamo Şekir Axayê. Zanî strana Şekir Axayê gelek dibên. Êkî jî tarîxê tu xeletî dibêjin. Gotin û ewê tu êkî jî miqamê tu rojekê wê milê bû dilbixwîn behsê kirî Rojava kirî. Rojava çiş tarîxa Şekir Axa nizanî. Şekir Axa qeza şaxê Falêt şaxê bi de emrê mîrê hikariya bi destê falê şaxê hatiye kuştinê. Ez zanim ki ewda wî jî vekiriya û heta hinde gund diben beya wê dewa ku xwîna zîro tehsîldarê mîrê hikariya bû. Du zalama bêjinê dirbaz û bihalem eskendara kuştiye viya lazim e dev em rûnin û ez bêjim çîroka wê dirêj e. Bendeke stranekê. Bêje min çene benda strana wê. Bi qamê orjînala Şekir Axa eve ye carekê dilbixwînî na ser Rûdawê di binî de ye xelet bû. Dê bûye got gote dê bûye got gota li meydana şaxê ye bûye got gota û ax çîkê di tarîxyayê hatin cot cota û şêrê şêrê sowar cergê min sota û şêrê Şekir Axayê cergê min sota. Ax çîkê bi azmanê ermînî kiçkêt ermînyan a. Encik bêhna fireh ez bo te bêjim çîroka wê û strana wê ye dirêj e bes miqame ve ye. Mam Kerîm êkê stranê te yê dî jî ez taybet behsa Başûr kim. Li her çar parça lê taybet li Başûrê Kurdistanê gelek deng vedana xwe çêkir eva Qutkanê. Belê tu rast bêjî. Qutkanê tu ne jî parçeyekî bêjî. Mamo vê êkil min vegin hê tu bêhna xwe feleke du mahiya wî dî de vê gavê bernameyê dest pê kirê çê nabîtin. Qisûriya min efû ke du mahiyê de ez ê li ser sehnê jî bêjim. Ji bo xatirê te. Belê hindî li Bakûra heta Ewropa Kurdê me nas dikir. Ewa bê fîstanê tey beleke gele stranên me Eliyê Babê û Germe Narînê hay Narînê Keçikê Bêrî ewa Momê Momê kiçik gele miqametê te gotinê kiç zamanê Ermînya mehek za şîr nebû ka guhanê wê reşî lê keboka ku lê hatbû Mome berxka hata ber singê xwe bire bêrê û îna şîr daye we rojekê devê dixwabe te çiçikê wê kiç bû cihêl bû bi qudreta xwedê şîr hate çiçikê tu qewlê ku yê dibêjin yê ser pê hate pê hate gotinê yêdî gava bêrî bêrê da deyne gava bêrî ço ji nû şîr çiçikê xwe da berxikê got çê çûnîne gote birayê tu yê Momê heşivan dike. Rabû momê kuşt. Strana wê jî gelek dirêj e. Sê çar miqama tê te gotinê bes miqamê mî cuda ye. Egî de ço ye. Bin keçkê vê berî wî berî wî berî û cankê vê berî wî berî wî berî malka va heyra mal taxa va jêrî konê vê heyra mal taxa jêrî. Miqamê wê ev e, vica ya dirêj a, ez ji ber bernameyê neşêm bo te bêjim. Tu her hebî. Vica hindî miqamê bo te cuda dibêjin, yê Colemêrgê cuda dibêjin. Ev miqamê ez dibêjim ew cuda ye. Tu her hebî. Navê te bi xêr. Xerîb. Xerîb nav li dinê bî. Ez ser kevnê bo hewa dixwazim. Dêna fireh hebî tu ji bo hewe gel.